Ji Dengê Amerîka li Washingtona paytext ev dem û hemî demên we baş bîner hêja. Ez Salih Demîcer îro xelekeke nû ya bernameya Heftreng ji we re pêşkêş dikim ku hejmarek mijarên huner, ziman, muzîk û rewşenbîrî vedihewîne. Bi hêvî me ku bi dilê we bin. Em ji bajarê Helebê û raporteke peyamnêra me Newroz Reşo dest pê bikin. Elî Îsa muzîkjenekî Efrînî ye ku li bajarê Helebê navendeke muzîkê li ser navê sazbendê navdarê Efrînî Adîk vekiriye ku tê de zarokan fêrî muzîkê dike. Ew dibêje armanca wî ew e ku zarok folklora kurdî ji bîr nekin da ku ew parastî bimîne. Muzîkjenê Efrînî Elî Îsa li ser şopa sazbendê bi nav û deng Adîk dixwaze folklora Çiyayê Kurmênc zindî bimîne. Ev 12 salên wî ne ku xwendina xwe ya akademîk ji muzîkê re xistiye xizmeta hunera kurdî û li peymangeha ku navê Adîk lê kiriye şagirtan hînî muzîk û folklora kurdî dike. Adîk kesekî li tembûrê dida, kesekî folklorî mentiqê Efrîn lê dixist. Taybetmendî wî jî hebûn ku însanekî pir bi folklorî xwe ve girêdayî bû û tembûrê wî dew şeş perde bûn. Çep lê dida, bi tiliya lê dida yanê bi rîşê lê nedixist. Hew jî me xwest yanê armancê me ji vê navî Adîk ino gi zarokid me berî giha folklorî xwe ji bîr nekin. Elî sala 2013 an peymangeha Adîk li nahiya Cindrêsê ya Efrînê vekiribû û bi dehan zarok fêrî muzîkê kiribûn. Piştî derbiderbûna ji Efrînê Elî dîsa peymangeha xwe li taxa Şêx Meqsûd ya Kurdan li Helebê vekiriye ku bi fêrkirina muzîkê ew hêviya vegera Efrînê di dilê xwe de geş dike. Ino em tekra vegerin bajarê xwe, mentiqê xwe ji ber ku taybetmendîk me heye. Ino li derê zarokid me em tekra fêr bikin stranid xwe ê mentiqê ê Efrînî piştra ê Rojava ê her çar perçe Kurdistanê û her wekî din jiyanê yên te got nota û muzîk niwatid stranid erebî jî û ê kurdî jî û tirkî jî ina ew bi xwe dimîne muzîk. Muzîk ji bo Elî ne tenê xwendin û meraq e, lê bi hînkirina nifşên nûhatî li ser saz û awazên hunermendên Çiyayê Kurmênc ew bûye parêzvanekî dilsoz ji vê folklora resen re. Newroz Reşo Dengê Amerîka, bajarê Helebê. Muzîkzan û stranbêjê Kobaniyê navdar Reşîd Sofî berî çend rojan koça dawî kir û keleporeke huneriya zengîn li dû xwe hişt ku li gor heskerên wî dê her di wijdana wan de zindî bimîne. Muzîkjen Ehmed Dalî ku şagirt û hevalekî nêzîkê yê Sofî bû, niha bi riya Skype ji bajarê Kobaniyê bi me re ye. Dem baş mamoste Ehmed. Reşîd Sofî hunereke çawa li dû xwe hişt li gor nêzîkbûna te ji wî re? Dem baş ji bo we û temaşevanê we û Dengê Amerîka gelek we spas dikim ku derfet we da me ku em li ser hunera hunermendê Nemir Reşîd Sofî em biaxivin. Dilê me jî dişewite ez dibêjim Kovankî dema ku em pê dihesin koça xwe dawî bar kir em ji vê derê li ser jiyana wî diaxivine. Berî 10 roja jî em li cem hevdu bûne bi hevdu re bûn. Reşîd Sofî ez dikanim bibêjim û înşallah ji heq jî derkevim ez ji qedrê wî kêm nekim lê Belê standina min bi kesên mûsîqar, muzîsyan ê Sûriyê li ser asta Sûrî û kesên ê muzîkê kar dikin ji Iraqê, ji Tirkiyê û ji Bakur min gelekî bînim. Dayîn standê min gelekî wana re hebûn. Dema ku ez Reşîd Sofî dinirxînim ji alî hunerê de ez wek dibêjin ez ez muqarenakê çêdikim ji ber ku min xeyrî wî jî dît. Min xeyrî wî jî dît ji ber wê ez kanim nirxînim ku hunera Reşîd Sofî hunereke taybet bû, hunereke wek dibêjin reşîdî bû. Li gor hunera me kurdî, dibistanê me hunera kurdî ya ê şerqî em bibêjin, bi erebî ez dibêjim teferrud yanî yani tiştekî wek wek wî kêm bû. Ew jî bi şehadeta kê kesên ê ser muzîsyanê ser asta Sûrî ez biçûk bûm ew kesana min ser televîzyona Sûrî didîtin di programê hunerî de yan jî endamê yanî lijnê hekem bûn di programê hunerê de yanî qederê ku çê kir ku salê 2000 2001 di 2 3 4 em diçûn Şamê me dewrene muzîkê me dibirin. Belê. Kî bûn mamosteyê min? Ew kesên ku çûkaniya xwe de min ser ekranê televîzyona Sûrî me didîtin yan jî Îzaa Şamê. Hinek ji wana muessis bûn yanî di Îzaa Şamê de di salê heftê wê di wê demê de wekî rehmetî Îbrahîm Serrac ez dibêjim. Îbrahîm Cewdet. Baş e mamoste bibûre ez axaftina te dibirime te te behsa taybetmendiya em bêjin stran û awazên wî dikî. Taybetmendî bîtir di ku de ye? Di di awazan bi xwe de ye, di hilbijartina gotinan de ye, di awayê ku ew pê ûdê dijenê de ye. Tu dikarî hinekî bi awayekî bêhtir hûrgilî behsa vê yekê bikî, vê taybetmendiya Sofî bikî? Tamam, ez karim behs bikim û ew jî derfeteke xweş e. Ji ber ku di gotinê me am de carna em di rûşkandin de em dibêjin em nik ez naxwazim têkevim vê xêtên xêzên zirav ya tefsîlî ya ê deqîq ji ber ku her kes carna ji me re fêm nake ku em bi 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 xetê pan xêzê pan em diaxivin. Ema di vir de ez bi vê pirsê kêfxweş im ji ber ku tiştên di dilê min de hene ez ê bi rastî bînim ser ziman. Yek di alî meqam de. Di meqam de em dibêjin îştîqaqa meqama. Meqam muzîk tê ferzkirin muzîka xerbê muzîka şerqê. Îcar meqamatê me şerqê di alî fîzîya deng de ez bibêjim. Matematîk tê de hê fîzîya tê de hê. Di fîzîya deng de gelekî nazikî di meqamê şerqê de hene. Reşîd Sofî kilîtê wê nazikî bi rastî di dest de hebûn. Ew meqamê şerqê û ê xerbê jî dema ku mez ji teve hevdu dikirin ya ji hevdu veqetandin. Stranê Reşîd di am de her stranekê çar, pênc û şeş meqam tê de hene. Ew di am de ye. Li ser meqamekî nasekine. Meqamek meqamek heye em jê re dibêjin meqamê beyat. Belê. Beyat li cem bîtirî muzîsyan de tê naskirin, kesê li tê şixulin beyat. Li cem Reşîd beyat ne beyatê ku wek tê naskirin. Li cem Reşîd dema ku li notaya yekê disekinê li nota yekê meqam uşaq e. Ku li notaya dudiya disekinê meqam maya ye. Ku li notaya sisiya disekinê meqam dilawaz e. Ku li ê çara disekinê meqam newa ye. Ji ê pênca de dest pê dike meqam Huseynî. Yanî wek strana Xaziya Hêvî pêkvatan e dema ku nû dest pê dike di nota pênca de. Xusûsiyatên Reşîd hebûn ji alî meqam de yanî ji re bêjim meqam di dest wî de wek macûnekê di dest wî de wek hevîrekî dihate dîtîn bi kêfa xwe bi kêfa xwe jê nehet dikir bi kêfa xwe heykel jê çêdikir. Ew ji alî meqam de ez bi kurdî dibêjim me mesele pir ji wê feretir e. Alî din me muzîk ji çi tê çêkirin? Muzîk deng û zemen. Zemen yanî îqa, ritmê wayê. Û kesên ku di alimên mewsûî ê di zemanê kevn de wek Kindî, wek Farabî, wek Sebastian Bach vê talî li Nemsa li Almanya muşkila wan carne bi zemen re çêbû. Yanî Kindî di nazariya xwe ku nazariyeta xelq dinya çawa çêbû wextê ku dibêje curmekê dizîvirê hereka wê hê û zemenê wê herekê hê. Ew eyn fîzya û musîqe di eynî wextê de. Ji Fîzya ê zemen di muzîkê de ritm û îqa tê naskirin, tê çêkirin. Reşîd Sofî dîsa ez bibêjim li cem ritmekî nedisekinî. Ritmê wî stranê xwe di ritm û sêritm tê de hebû, ji ritm em jê re dibêjin basît û murekkeb yanî sivik û giran e ji te re bêjim. Mînak ji te re. Baş e mamoste ji ber dema me kêm e ez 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 dawa lêborînê dikim ez te ew dibirime ji ber ku dema me kêm e em dixwazin bêhtir pirsan di vê derbarê de bikin. Yanî tu dibêjî ev taybetmendiya han jî yan jî ev em bibêjin şiyan û twanayên Reşîdê muzîkî. Behreyeke taybetî ji kesê wî ye yan ji ber ku çûbû Misirê, ji ber em zanin Misir di wê demê de cihê muzîkê, cihê dahênana muzîkî bû li wê derê. Tu dibî ev ji ku aniye Reşîd? Reşîd Sofî bi xwe mubdeek e ji Xwedê re ez bêjim. Yek xwe di diya gelek xwendibû. Li ser muzîkê xwendibû, li ser sofiyetê xwendibû, li ser helbestê şar û dibistanê helbestê zanibûn. Çûna xwe Misir erê ew çûbû xwendina xwe dibêje xwendineke remzî bû. Şehadê ku ji wir girtibûn yanî xelatê girtibûn ew jî remzî bûn. Lê bi Mihemed Ebdulwehab re rûniştibû. Bi ew ew dengeyên muzîkê Misirê bi wana re gelekî rûniştibû. Carna tê pirskirin ez dibêjim muzîka Reşîd Sofî li gor muzîka Kurdî ya a Tirkî ya a di Sûrî de bi amdan bibêjim teşbîhê wan nabe. Muzîka xwe herî nêzik muzîka Mihemed Ebdulwehab ya jî em bibêjin Esmehan. Stranê Reşîd Sof gişkî di navbera heft heta 10 12 deqa de ne. Ne wek Um Kulsum stranê dirêj in, ne wek Ferîd Atraş, ne wek Ebdulhelîm. Lê wek Mihemed Ebdulwehab û Esmehan stranê 10 12 deqe. Lê di wa 10 12 deqa de xerîtak çêbibe. Elmî ez dibêjim me car cara deqe tune em bînin ziman ji ber ku dor me ji lê fêm nakin. Bes te pirs kir yanî tu kêfa me hatiye pirsa. Ez jî dilê min î dagirtiye bi rastî. Ez jî xemgîn im li ser Reşîd gelek ya Reşîd nas nekir. Wexta ku ez bêjim min li der û dora min dîn wexta ji min re digotin tu tu ji cem Reşîd hatî dersa li ser destê me bibî. Ma Reşîd mamosteyê me ye. Ew kesin mamosteyê Şamê ji me re digotin. Li der û dora gî ji me re gotin. Ji ber wê ez dibêjim nêzîkî muzîka Mihemed Ebdulwehab bê nêzîkî muzîka Esmehan dibe lê ferqek çi ye? Li cem wana hinkî muzîka wan a a melekî bû a aristokratî bû lê muzîka Reşîd wek têgeheke neqdî ez te re bibêjim musalehekî neqdî xurbet tê de heye. Xurbet tê de heye ku ne ji bîeta xwe ku jê derketî. Niha huner helbest em bêjin yanî zarokê bîeta xwe ne. Zarokê ku jê der cî ku jê derdikevin. Hinkî ew xerîbî cem Reşîd Sûfî ye. Me jê pirs dikir digot ku ez jî wek xwe çê bikim ma çi fayde çê bî. Baş e mamoste te jî ez dîsa dîsa dawa lêborînê dikim ez dîsa ez pirseke din di vê derbarê de bikim yanî niha wî koça dawî kir giyanê wî şad û cihê wî aram be tu dibêjî piştî koçkirina wî ew kelepora wî li cihê xwe hiştî nifşên nû yan em bêjin şagirtên wî tu bi xwe em bêjin muzîkjenekî jêhatî tu tembûrê lê didî hûn çiqas dikarin wê nameya wî berdewam bikin piştî wî? Yani bi rastî ew pirsa te jî temamkirina xerîb yanî xerîbiya hunera Reşîd Sofî di edeb de di dîrasatê edebî de cere dibêjin tiştekê ji cere dibêjin zahîre te lextîra bigorîne ez bi erebî dibêjime li cem hinek kes şair û edeba ahê dema dema xwe Min ji mamoste Reşîd re belê be min carna digot min mamoste Reşîd ew gurbetî û xerîbiya di hunera te de carna dêrîne ku grûpek heger grûpek biçûk her grûpa bide wê gelek astengî biçin. Ber ku kesin muhteref in. Kesin muhteref bê gerek e xanibê cam belavkirina muzîkê jê re çê bike û naskirina ne her kes kane bi rastî ne her kes kane wa wa ba tiştên ku min xwe hezif dikirin hinekî ser tembûrê û hinek hevokê muzîkê li ser ewdê yanî cumele belkî ne ew cumelê xane zêde zehmet zehmet û carna û carna ku min zehmetî çêbû ez rû bi rû ez kem dikiniştim bi jê pirs dikirim min zehmetî çêbû ji ber çi ji ber ku zehmetî di bijartina nota de û meqama tembûrê de ji te re bibêjim mamoste heta Carna em diçûn got Ehmed Kan bibîsin ê ku Quranê dixwînin wek Mustafa Smaîl ji Mesrê ye. Belê. Mamoste Ebdulbasit Ebdulsemed. Tecwîdeke Quranê pê xist te digot were em tehlîl bikin bi kîjan meqamî dare kîjan meqamî. Reşîd Sofî ewle ya piyano di qirka wî de bû. Hewce qet kir ku aletek ya amûreke muzîkê dest dabe heta ku nota xwe bigire. Ha carna cem me zehmetî çêdibe em mihtacî nota nota tembûrê ya derekê ne em qirika xwe ser guzan dikin. Reşîd Sofî hewce vê meseleyê nebike. Belê mamoste Ehmed ez ez dawa lêborînê dikim ez vê pirsa xwe dawî ji te bikim ji ber ji min kontrolê ji min dibêjin dema me kêm maye. Yanî diyar e li gor axaftina te li gor gelek kesên ku ji muzîkê tê digihin jî ku. Reşîd Sofî tiştekî guhertî di guhertinek di di muzîkê de çêkir. Li gor xwendina te yanî em behsa muzîka kurdî dikine. Reşîd Sofî dereng hatiye yanî yanî piştî dema xwe hatiye yan jî berî berî demekê hatiye ku renge ew huner di demên pêş de hîn pêş keve. Reşîd Sofî ji alîkî de piştî demê hat ji ber ku muzîka kurdî tiştine têne kêm in. Ez vê bi serehet bibêjim û gerek em tê de neatifîbin. Di muzîkê de dibistan hene, medrese hene. Wek di wek di şêwekarî de hene, wek di di şano mesreh de hene, wek di wêje de hene, medreseyê şerqî jî hene û ê cîhanî jî hene yanî. Di muzîkê de eynî wê heye. Di muzîkê de tiştine hene jê re dibe qalibê musîqî. Qalib ne bi mefhûmê qalibkî na, qalib yanî medrese yanî dibistan. Muzîka me kurdî mixabin ew qalibane hinek tê tune ne. Semaî li cem me tune ye. Semaî ritmê xwe fîzyaî û matematîkî riyadiyat îcar dibêjin 10 li ser 80. Di muzîka farsî de û tirkî de û erebî de heye qalibekî muzîka şerqî. Biborînin û mixabin li cem me muzîka kurdî de tune ye. Longa, longa qalibekî din e. Ritmê di du ser çara ya di ya sisê ser çara ya sisê ser 80 qalibek e. Ew jî li cem me tune ne. Ew Reşîd Sofî dereng hat heger pêş da ba, di zemanekî pêş da ba, Belkî ew qalibane têketa muzîka me kurdî. Ji alîkî de Reşîd Sofî. Gelek spas mamoste Ehmed. Ez dawa lêborînê dikim bi rastî me dixwest em hîn dirêj dirêj biaxivin lê dema bernameyê ewqas rê dide me. Ez te gelek spas dikim mamoste Ehmed Galî muzîkjent ji bajarê Kobanê bi me re bû. Gelek spas ji bo dema te. Helbestvan Stêrê Çelo ku helbestên wî ji aliyê hejmarek hunermendan ve bûne stran, dixwaze bi riya helbestên xwe bersiva xerabiya şer û rewşa bajarê xwe Kobaniyê bide. Ew dibêje Kobaniyê ji bo azadî û aramiyê bedelên giran dane û hêvî dike ku jiyana xelkê bajêr aram bibe. Ridwan Bêzar serdana wî kir û ev raport amade kir. Li sîberên azadiyê birçî birçî diçêriya û wilo bû rewş. Bi wêjeya devkî ya bav û pîrika xwe bandor bûbû. Di ciwaniya xwe de xwe fêrî zimanê kurdî kir û di sala 2002 de yekemîn dîwana xwe bi navê Deriya Bê Av çap kir. Helbestvan Stêrê Çello ku 54 salî ye û ji gundê Helincê yê başûrê Kobanî ye, ji sala 1990 ve helbestê dinivîsîne. Ew di bin navên nenas de di malperên înternetê de ku wê demê qedexe bûn weşan dikir. Îro jî Stêrê Çello li benda derketina dîwana xwe ya duyemîn ji çapxanê ye. Pîrka min jî rehmetî emrê xwe 113 sal bû çû ser dilavaniya xwe. Lê ku me pirtûk û dîwan çêkir me ku nû pêş dîwan çêkir. Bi rastî wê çayê me tomar nadikir winda bû. Min ji wir de ev helbestan ev digirtin min wê çaxê de destnivîsandinê kir. Bi rastî bi zimanê kurdî Çîrok û serpêhatiyên helbestê me şorşgerî hebû, ên netewî hebû, evînî hebû lê qedexe bû bi rastînî. Ev neçar bûm ku di bin navê nenas de di rojnaman de belav bikim, di malperê enternêt de we çayê gemiya kurdan, welatê me, torevan û rojnamevan û. Stêre Çelo ku girîngî bi kevinşopî û çandiniyê dike, hemû cûreyên helbestê dinivîse. Ew dibêje ku di riya helbestê re nameyên xwe yên rexnê li ser civakê û desthilatdariyan dike. Stêr ku bi xwe şahidê bûyerên şer bû, hestên xwe yên herî dawî bi êş di riya helbestê tîne ziman. Sê çar aliyan de êrîş ser Kobanê çêdibûn. Xelkê Kobanê Rê deh şehîd, panzdeh şehîd wana dispartin axê, goristana şehîd yanî roj bi roj bajarê me dihate rûxandin biçûk dibû, goristana me jî mezin dibû gorastin yanî. Dor de ev der Kobanî derkete pêş yanî ku ez nizanim di kîjan derî re derbasî henava wê bime rast ji ber hemû çav li pêş min bûne derî yanî û hemî derî jî bûne bê çav. Helbestên Stêrê Çelo ji hêla hunermendên navdar ve hatiye awazkirin û bûne stran. Mîna ji hêla muzîkarên navdar Reşîd Sofî û di vê dawî de hin helbestên wî ji hêla hunermend Şivan Perwer ve hatine xwestin. Stêr dibêje ku helbestên ku hatine stran derbasî dîwanên xwe nake. Her wiha mamoste hunermend Sedûn Kobanî, Şad Kobanî, Rojvan Cesîm. Bulent Toran, Sefqan Orkêş ku strana bi nav û deng li ser YPC'ê Sefqan çêkirî ewa vê strana vê dawiyê ku mamoste Reşîd Sofî bi rastinî warê şêran xweş Kobanê gihîşto Zozan Mêrgûkanî ev strana gelekî awazekî xweş dayekî lê mixabin heta niha bi rengekî fermî natê tomarkirine û natê belavkirine. Ev der Kobanî ye. Ez nizanim di kîjan derî re derbasî henava te bibim. Helbestvan Stêre Çelo ku pênc zarokên wî hene û bi xwe rojnamevan e û rêveberiya dezgeheke radyo ya herêmî dike, dibêje ku rewşa aborî û zehmetiya peydakirina xerckiriyê mal û xwendina zarokên xwe wî dûrî xwendin, nivîsandin û çalakiyên çandî dike. Ji ber rewşa awarte û rewşa herêma me bi rastî em rû bi rû bi astengiyan re jiyan dikin. Yanî ev jî dibe kelem, dibe tûk li pêşê pêşketina me di warî helbestê de, di warî xwendinê de, di warî nivîsandinê de. Yanî qelsiyek û yanî dal in di vê yekê de ez kanim bêjim yanî. Bandoreke xwe gelekî neyînî li ser rewşa me dike di alî derûnî de, bandora jiyanê. Helbestvan Stêre Çelo ku di gelek boneyan de li herêmên kurdî beşdar bûye, kanî bi hestên xwe balê bikişîne li ser êş û azarên xelkê xwe. Ew hêvî dike ku şer li ser Kobanî raweste û jiyana xelkê normal bibe. Dibêje ku Kobanî ji bo azadî û aramî temenên mezin daye. Ridwan Bêzar, Dengê Amerîka. Kobanî. Di salvegera pêncan ya koça dawî ya hunermendê Qamişloyê bi nav û deng Seîd Yûsif de bi dehan hesker, hunermend, rewşenbîr û endamên malbata wî li hev kom bûn û careke din taybetmendiya Mîrê Bisqê û bedewiya hunera wî bi bîr anîn. Zana Omer li wir bû, ev raport amade kir. Di êvara sibatek sar de li Qamişloyê. Hezkirin hunermendê Kurd yê navdar Seîd Yûsif bi dilekî germ diherikin vê holê. Malbata wî, hunermend û rewşenbîr û hezkirên bavê Zoro wî di sal vegera pêncan ya koça wî de bi bîr tînin. Mîrê Misna Kurdî. Şepal, keça bavê Zoro bi dengekî tije hisir pêşwazî li mêvanan kir. Kurê nemir Seîd Yûsif, Lawîn, bi awazên bavê xwe dilên mêvanan geş kir. Mamoste Seîd bê guman zêdî 50 salî afirîner e, awazdaner e, helbestvan e, hunermend e, sazbend e, akademîk e. Yanî heta em sax bin xwîn di laşê me de hebe em wek malbat em ê li ser şopa wî bin. Nemir Seîd Yûsif ne ji ber ku yekem hunermendê ku amûra bisqê derbasî herêma Cezîrê kiribû bi navê Mîrê Bisqê dihat pesindan. Lê belê ji ber ku Seîd Yûsif ew bi xwe û li ser asta cîhanê bibû dibistanek di mozîka bisqê de. Bi sedan nifşên nû yê hunermendan hîn didin ser şopa wî. Ne tenê li nav Kurda, li Rojhilata Navîn bi giştî karîbû mîrê bizqê baya. Karîbû dibistanek ba ji bo nifşê nû li devera me bi Kurdê xwe jî bi Erebê xwe jî û çi kesê ku ji amûra bizqê hez dikir. Bavê Zoro ne tenê mozîkjen stranbêjekî afirîner bû, lê belê bi hezaran helbestên stranan nivîsandin, bi gotinên hêsan Dikarîbû hestên xwe veguhere helbesteke cuda, hestiyar û tenik. Festvanekî stranên kurdî nas kir bêtir û ta niha çar pênc dîwanê wînî helbesta hene. Piraniya stranên Seîd Yûsif ji helbestê wî ne. Tê gotin ku awaz û gotinên Mîrê Bisqê Seîd Yûsif mîna deşta Cezîrê ye, mîna simbil û kaniyên wê ye, bi hêsanî diherike dilê guhdaran. Seîd Yûsif sala 1947an li Qamişloyê çavê xwe li dinyayê vekir, di 26ê Sibata 2020an de koça dawî kir. Ser dirêjahiya 50 salî Seîd Yûsif Bi hunera xwe ya cuda dibe stêrkeke geş di ezmanê hunera kurdî de. Stêrkek got. wê tu carî vemirandinê nas neke. Zana Umer, Dengê Emerîka, Qamişlo. Li bajarê Rio de Janeiro yê Brazîlî rêweresmên pîrozkirina Karnavala Brazîlî dest pê kirin. Ev çalakî wekû destpêka Karnavala Sambayê ya navdar hate dîtin ku tê de bawermend karnavalê bi şêweyê xwe pîroz dikin. Li vê raportê temaşe bikin. Bawermendên olên Afro-Brazîlî li bajarê Rio de Janeiro beşdarî helkefta pîrozkirina sambayê bûn berî ku karnavala navdar bi awayekî fermî dest pê bike. Îsal dibe 15 sal ku ev kevneşopî li bajarê Rio pêk tê. Demeke xweş li karnevalê derbas bikin. Ev mezintirîn xelkefte ser rûyê erdê ku ji derve tê lidarxistin. Karneval û samba ye. Îro rojeke pîroz e. Roja pîrozkirina karnevalê ye. Ev tişt wê li vir çêbibe. Pîrozkirinek mezin e. Bi cilên gelêrî, bawermendên olên Afro-Brazîlî yên Umbanda û Candomblé li kolanên bajêr dîlanên xwe li dar xistin. Di destên gelek beşdaran de şitlek hebû ku tê gotin hêza enerjiya paqijkirinê dide. Ev roj derfetek e ji bo dibistanên serbixwe yên kevneşopî û dîlana samba ku behre û karînên xwe berî destpêka karnavalê bînin pêş beşdaran. Her tişt amade ye, deriyên kernevalê vekirî ne û li benda geştyarên xwecihî û navnetewî ye. Dibistanên samba hemû salê ji bo vê rojê dixebitin. Ev kernevaleke balkêş e, kêlikek e ji bo hezkirin û rêzgirtinê. Dibistanên samba dê çalakiyên xwe yên fermî li kolanên Rio de Janeiro destpêka meha Adarê pêk bînin. Sîrwan Quço, Dengê Emerîka. Û bi vê raportê bînerên hêja em digihin dawiya heftrenga îro ta careke din silavê min Salih Demîcer û hevkarê min li studyoyê ji bo we bimînin di nav xêr û xweşiyê de.